Li ser naveroka hevdîtinên bi Ocalan re kî gotinên rast dibêje? Li sala 1999 heyanî roja me ya îro hevdîtinên di navbera Ocalan, Qendîl û Tirkiyê her tim berdewam bûne. Lê kî demê aliyan xwestibe xelk haydarê civînan bibin, wê demê beşek ji wan hevdîtinan ji raya giştî re eşkere kirine. Di 24 Îlonê de dema Dewlet Bahçelî got bila Ocalan were parlamentoya Tirkiyeyê biaxive. Ji wê rojê û pê ve heyanî niha sê hevdîtin ji raya giştî re hatine eşkerekirin. Lê belê naveroka wan hevdîtina bi rengekî nîzamî nehatin eşkerekirin. Hemû wekî ku sedeqeyekê bi xelkê bidin cumle cumle tên vegotin. Hevserokên KCK Cemîl Bayik û Besê Hozat derketin ser ekranên televîzyonê û gotin, Heya niha ne peyamekî nivîskî û ne jî peyamekî devkî ne ji rêberê me û ne jî ji dewletê ji me re nehatiye. Em jî li ser televîzyonan pêvajoyê dişopînin. Her du hevserokên KCK jî rastiyê nabêjin. Her kes dizane ku hevseroka Dem Partiyê Tulay Hatîmoğulları di 24 12 sala 2024an hatibû Silêmaniyê û namek ji Ocalan bo Qendîlê anîbû û bersiva nameya xwe jî wergirt û vegere Enqereyê. Tiştekî pir ecêb e. Hevdîtinên ku Cemîl Bayik dibêje haya me jê nîne, haya Mazlûm Ebdî jê heye. Mazlûm Ebdî du cara derket medyaya Ewropayê û ev yek got, Di 15 Şubatê de wê ji Îmraliyê daxuyaniyekî girîng were dayîn. Efûya giştî wê ji PKK'yan re derkeve. Helbet ger Mazlûm Ebdî vê yekê bibêje, ew tê wê wateyê ku tev berpirsyarên PKK naveroka van hevdîtinan dizanin. Lê belê temaşeyê navçavên xelkê dikin û derewan dikin. Mamosteyekî zanistên siyasî bi navê Hannah Arendt di pirtûka xwe ya derbarê siyasetê de wiha dibêje, Di welatekê de daîmî gotinên derew bên kirin, encamên wê yên nebaş ne ew e ku xelk êdî bawer ji derewan bike. Encamên nebaş ev in ku atmosferekî wisa çêbibe ku êdî kesekê bi tu awa bawerî bi tu tiştekê nemîne. Di atmosferekî bi vê awa de êdî her kes dikare her tiştî bike. Belê, ev 26 sal in di sêgoşeya Ocalan dewletê û PKK'ê de ji bo Kurdan derew li ser derewê tê gotin. Haletekî wisa çêbûye ku nema kesê bawerî bi axaftinekê bîne. Li pişt deriyên girtî gelek tiştên cuda tên nîqaşkirin. Kurdên Bakurê Kurdistanê anîn rewşekî ku yên berê dewleta serbixwe, xweserî û federalîzm dixwastin, niha dibêjin bila ev şer xilas bibe. Çawa xilas dibe? Bila xilas bibe. Ji aliyekî din biraziyê Ocalan Omer Ocalan derket televîzyonê û bêy ku şerm û fedî bike ev gotin kirin. Ger Tirkiye xwe ji bo çareseriyê amade neke, bernameya hêzên navnetewî li ser Sûriye, Îran û Iraqê heye û dibe li wan deran dewletekî Kurdî were ragihandin. Wate Ocalan şêwermendiyê bo dewleta Tirk dike, ka dê çawa rêgiriyê li avakirina dewleta Kurdî bike. Ne ku em vê yekê dibêjin, biraziyê wî vê yekê dibêje û wekî pesindayînê dibêje. Helbet pêwîst bû ew şerm bike van gotinan bibêje. Wekî ku Hannah Arendt gotî, hingî bi derewan xelkê bêbawer kirine û xapandine, êdî dikarin bi her rengî îxanet û bazarê li ser Kurdan bikin û kes rastiyan nabîne. Tişta ji xelkê re dimîne jî bi tenê ew e ku li pey derewên wan bimeşin. Baş e, li ser van hevdîtinan kî rast dibêje? Tenê Abdullah Ocalan rastiyan dibêje. Abdullah Ocalan sala 1999 dema çûye Tirkiyeyê hêjan di balefirê de got, ez dixwazim xizmeta dewleta xwe bikim û piştre jî got, sebebê hebûna min ew e ku ez rêgir bim ji bo damezrandina statuyekê Kurdî ku da ji Sewrê metirsîdartir be. Belê tenê Ocalan rast dibêje û erk û misyona xwe ya sereke eşkere dike. Ji ber wê yekê li ser van hevdîtinan kesên wek Cemîl Bayik, Mazlûm Ebdî û biraziyê Ocalan û her wiha rastiyê nabêjin û çi tiştî diyar nakin. Heqîqet ew e ya ku Ocalan diyar dike.